Be. Ê şair dibêje çunku berikî feraha di kitêba me de. Ê şair dibêje lillahi fil afaqi ayatun. Bêje ayetê Xwedê Teala tecellî bin kewnê de. Le'all aqallaha huwa ma ileyke hedaka. Yek ji ayetê Xwedê Teala mihtacî tefekurê ji te ye ku tu bêjî çawa Xwedê Teala ez hedayet kirim. Subhana yekî eşqiya û zalim û heramxwer emelê pîs kir Xwedê Teala hedayet kir. Xewatîmê me dawiya heyata me veşartîne gerek em bitirsin jê. Lillahi fil afaqi ayatun le'all aqalluha huwa ma ileyke hedaka ve le'all ma fi'n nefsi min ayatihi acebun ucabun lew tera eynaka. Ve le'all ma fi'n nefsi bijî mumkin e tiştê di nefsa te de min ayatî tiştê di nefsa te ji ayetê Xwedê Teala ecêb in hene lew tera eynaka got bes dizan bê çi di hindirê te de heye tê min ecêb mayî. Wel kewnu meşhûrun bi esrarin îza ev kewne han, ev ezmanê han, ev felekê han Tijî ayetê Xwedê Teala ne. Îza hawelte tefsîran leha e'yaka. Tu tefekur bikî ev stêrik çawa ne, çend in, wallah tê gêj bî. Çend tebeqê erdê ne, çend ezman tê gêj bî wallahî. Çiqas orta wa tê gêj bî wallah. Qul tabîbî texattafethu yedur reda. Bêjî tixtor ewê go belayê ser musallet bûye. Tixtorê go alemê rehet kê bela pê de hatiye. Ya arifel edwaki men edwaki edwai men erdaka. Ey kesê tu nexweşa rehet kê çi bi serê te hatiye. Qulil merîdî neca we ufiye ba'dema. Bêje wî însanê nesax piştî nesaxî saxlem bûye. Ecezet fununu tubbi men afaka ê go tixtor ji te a ji te bihêvî bûne. Kî tu rehet kirî? Tixtor ji te bihêvî bûn, tu çawa tu rehet bûyî? Qulê sehîhî yemûtu la min illetin. Bêje ew însanê go mir û bê nesaxî di nav cihê xwe de mir. Subhanallah. Men bil menaya ya sehîhu dehaka. Ey kesê saxlem ma çi bi serê te hat? Kî tîr û kevan avêtin tu kuştî? Belê.